Hemen ha nivîsek edin bu re parve bikin ew jî nivîsa Fehîm Işık e. Fehîm Işık jî li ser serdana Papa nivîsandiye. Papa beriya bi çend rojan ji Vatikanê çû Başûrê Kurdistanê hevdîtin biraydarên wê derê pêkanîn. Ev hevdîtin cara pêşî bû li Kurdistanê çêdibû û bi vî rengî jî Fehîm Işık qala wê serdana Papa kiriye. Serokê rohaniyê cîhana Xristiyanan Papa Francis dê 5 Adarê de berê xwe da Iraqê. Ev ger piştî ku nexweşiya korona li cîhanê dest pê kiriye, gera yekemîn a Papa bû. Li Iraqê hem bi birayedarên dewletê re hem jî bi ol û baweriyên cuda re hevdîtinên Papa çêbûn. Divan hevdîtinan de ya balkêş li gel Ayetullah Sistaniye serokê Şîîyan bû. Papa di heftê mihê de jî berê xwe da Başûrê Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistanê pêşwaziyek germ li Papa hate kirin. Wî jî bi dilgermî bersivavan pêşwaziyan da. Her wiha gelek hevdîtin pêkanî di serî de rayedarên hikûmeta herêmê bi gelek aliyên cuda re hate cemhev. Li Hinderên bi destê çeteyên Daişê hatibûne hilweşandin dua kirin. Bêguman Papa temsîla milyaran însanan dike. Serdana wî her wiha serdana milyaran însana ye. Divê mirov bi vî çavî binere. Her wiha divê em bêjin gera Papaya li Başûrê Kurdistanê destpêka pêngavekê ku gelekî girîng e. Bi taybetî jî di dîroka egîdiyan Kurdan de cihê şanaziyê ye. Em ê vê jî vekin. Biya min sedemeke vê serdanê jî şerê li dijî Daişê bû. Eger Kurd hindê bi egîdane li dijî Daişê şer nekirbane, dawî li Daişê neanîbana, Papa jî ew qasî bi hesanî serdana Kurdan nedikir. Heta belkî serdaneke bi vî rengî qet çê nedibû. Rastiyek wiha jî heye. Başûrê Kurdistanê li hemû cîhanê yekane axa naskirî û fermiya Kurdan e. Heke en bi vê fermiyetê li serdanê binerin, Papa spasiya xwe ya li dijî şerê Daişê ne tenê ji rayedarên Başûrê Kurdistanê re her wiha ji hemû Kurdan re kiriye. Rayedariya Başûrê Kurdistanê bi taybetî jî ew kesên pêşwaziya Papa kirine divê vê yekê ji me hemûyan baştir bizanbin. Ji bo vê jî divê ev serdana Papa ne tenê ji bo beşekê an jî aliyekî bikarbînin. Divê wisa tev bigerin ku Kurd hemû bikarbin ji vê pêşketinê ji vê destkeftiyê îstîfade bikin.